Piştî seredana şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dî Mistura û piştî ku li gel Wezîrê Derve yê rejîma Esed Welîd El Muellem civiya, Dî Mistura ragihand ku ew li gel El Muellem qonaxa veguhêz li Sûriyê her wiha parastina dezgehên hikûmî her wiha destûrê Sûriyê gengeşe kiriye û di dawiya civînê de Dî Mistura ragihand ku rejîma Esed beşdarbûna xwe ji danûstandinên Cinêfê re daye diyarkirin bê ku behsa tu qeyd û mercan bike. Ji aliyê xwe ve Serokwezîrê rejîma Esed Wael El Heleqî di daxuyaniyekî rojnamevanî de ragihand ku rejîma Esed dev ji hêla xwe ya siyasî naberde eger qonaxa veguhêz dest pê bike jî û serbar kir ku dezgehên hikûmî ango dezgehên sîxurî yên Sûrî divê weke xwe bimîne. Ji aliyê xwe ve Koalîsyona Opozisyona Sûrî hişyarî da ku agirbesta ku li Sûriyê hatî ragihandin were têkbirin, bi taybetî piştî ku rejîma Esed li gel Rûsya haziriya kontrolkirina bajarê Helebê dike. Opozisyona Sûrî dibêje ku rejîma Esed pabend nebûye bi agirbestê û bi berdewamî operasyonan li ser welatiyên sivîl pêk tîne. Hêjayê gotin e ku gera sisiyan ya danûstandinên Cinêfê di sêzdehê vê mehê de wê werin aktîvkirin tevî binpêkirina agirbestê û berdewambûna şer û pevçûnan di navbera rejîma Esed û çekdarên opozisyona Sûrî û rêxistina DAIŞ û gelek grûpên çekdar li Sûriyê. Zêd Hesen, Ark.